Belê geleka giring e. Ji ber gelek yanî gelek cara zilam mirov telefona xwe li siyarekê de bihêle pasport li ser nebe paşî vebika û gelek tiştî mirovî tê de xisûsiyatê wê heyne çênabêt bibînin kes. Yanî her tiştekî me tê de hebit ew kes ê dibînê çê dibit neyê baweriyê bêt jî fa ji ber hindê ya giring e li ser hebit. Xwedê pasport gelek gelek hîn dibîja giring e bo hemiyan yanî sebebê yanî wekî heş û heş ku tu dibîjî yanî şeref e. Telefon mirovî bît û pasport ser bêt yanî sibay êk dişekî mirovî veket an tehwîleke an jî neqleke tasîrekê tê de cê mişkilê rastî. Vêca her kesekî yanî Ew ku de ser bît ew baştir e gelek. Belê e. Xwedê ez bi xwe dibîjim geleka giring e çunkî heger paspor ser telefona min hebîtin kes neşêt meselen telefona min bixebitîn ku êkî meremek pê hebît tişte di nav siryatê min de neşêtin. Ez dibêjim tiştekê muhîm e paspor ser telefonê hebît destpêkê yanî bo kiçikê ez dibêjim geleka muhîm e. Belê e ser heb. Ya giringî ekît ya giring e çunkî çal siryatê mirovî hemî tişt mirovî telefonê de. Ana geger tu sege êkî gelek ca tu êkî bînî bê telefon Tu tiştekî mustexrib bî. Sebeb çunkî telefoneke bûye hemî tişt. Ez dibêjim em hind çi tiştî vedimijîn hindî em ê telefonê vedimijîn. An gelek tiştê te şexsiyat siriyatê te gelek tiştê kesatiya te ve girêda yê twêrê de te nevêt kes bizanît. Ca lêre tu yê mecbûrî pasportê daniye ser. Ekîd tiştekê giring e ser telefona mirovî bît. Tişt miroviyê şexsî, tişt miroviyê taybet yê tê de. Gelek ya giring e di vî mewsimî de çunku telefona mirovî hevala mirovî ye. Vê di bariya xwe mirov kesê neyînî. Tesîrê di aîliyê tê de. Bo meselen bêjîn Snapchatê mirovî aîla mirovî ya tê de, Instagramî aîla mirovî ya tê de. Ev tişt pasport gelek tiştekî giring e. Eger tu ser hebî tu kes nizanî. Ekîd ya giring e bes hinde cara yanî dê hindek hizir dikin eger pasport ser mobayla mirovî bû mirovî sirriyatê di xwe heye. Bes gelek îcabiyatê di xwe heye ku eger ser mobayla mirovî bît ya parastiye. Nimûne tu nizanî heke tu biçe cihekê tu berzekê di çil wê mobaylê hêdin. Aya ew kesê di rot ketin yê baweriye an ne. Ca ji ber hindê ya giring e. Yanî nûke ez bi xwe şexsiyeta xwe bîtin heta mobayla lems helgirtî min ku bê dikme bû pasport ser mobayla min nebû. Hûn borî bi xwe bû ku ez mobayla min destê min de biçime çi cih. Bes dîvborîna wextî ekîd ya giring e û gelek gelek jî ya giring e. Xwedê zanî mesela çi bo her kes take kesekê hemî hez dikin sirriyatê kesê beramberî xwe bizanin. Pira xwe ve bizanin. Ez tu nimûne em heval têkîn ez hez dikim sirriyatê te bizanim. Yanî çend bo min newa giring bîtin bes xweş e yanî min delîlek destê min de bîtin ku tabî te rojek bêtin ez bi xwe bi kar bînim.